Serok Apo çend caran çend peyamên girîng ji bo hemû partiyên siyasî yên Kurdî li ser asta her çar parçeyê Kurdistanê şandibûn û ji wan daxwaza avakirina yekîtiyeke Kurdî kiribû. Ev ji bo we yekê çi kar û xebatê we hene ji bo ku yekîtiya navmala Kurdî li ser asta her çar parçeyê Kurdistanê were were pêkanînê çi kar û xebat nehatêne meşandin? Yanê mijar bi hev ve girêdayî ye. Azadiya PCK û Yekîtiya Netewî bi hev ve girêdayî ye. Dema ku dewletakî wek dewleta Tirkiyê qanûnekî ji bo azadiya Rêber Apo dernaxe, qanûnekî ji bo azadiya çareserkirina hemû pirsgirêkê hene qanûnekê nade, dernaxe ji bo ku azadî çênebe, eynî wextê de jî rast e Rêber Apo bangawazî li her çar perçê Kurdistan kir. Em li gorî vê merhela hesas û vê pêvajoyê de em yekîtiya xwe çêkin. Ema çê nabe. Çê dibe bi tirs e. Çê dibe bi tirs e. Çê dibe baweriyê zêde bi xwe re nîne. Hêviyekî bi xwe re çê nake di nava gel de. Em têne cem hev. Em têne dandin standin di nava aliyê Kurdî de heye. Hatina cem hev jî gavek e. Lê eynî wextê de tî hêviyê çê nake. Em perçe perçe jiyan dikin. Armanca me, armanca Rêber Apo vê perçebûnê rake. Kurd bê perçebûn jiyan bike. De destkeftê xwe biparêze bi vê yekîtiyê. Xwedî li îrada xwe derkeve. Lê ev jî çê nabe, zehmetiyê xwe hene. Her çiqas ez zehmetî hebe jî gerek em ji bo vê jî tekoşîn bikin. Em bixebitînin. Lê a rast yekîtiya me yî netewî rast jî bi azadiya Rêber Apo ve girêdayî ye. Ancak Rêber Apo azad bibe û aliyên Kurdistanî jî bîne cem hev, yekîtiyekî netewî Kurdistanî weke ku dilê Kurda dixwaze çêbibe.